Rîdanên trafîkî ku êk ji sedemên here serekiyên giyanjidestdanê dihêne hijmartin û rojeka cîhanî jî ji bo qurbaniyên wê hatiye destnîşankirin. Parêzgeha Duhokê jî ya bêbehr nîne ji qurbaniyên rîdanên trafîkî û şofêr jî zêdebarî bilezhajotina trombêlan, xirabî û nebaşiya rêyan bi egerê serekiyê rîdanan dizanin. Ez hez dikim biçek şoreh biçek berfireh be û sewara jî rastî gelek zehf in. Heke nûke hewcek çêbîtin jî min girtî rê ku sonayê de zî vekirin. Ku sewara zî derbas bîtin jî ez hez dikim rêkê jî gelek vekin jî do sewara zî biçe tewar yan herekî wisa bîtin baş e yanî. Egerê serekî van rêdan hatine çûne akbere sir'e. Hatin û çûna zêde dikin serê bi kar tînin. Heke hemî pêgîrî biya ser kan ez bawer nakim rêdan hatin û çûnê çêbin. Gelek cûrên rêdanên trafîkê hene, lê li parêzgeha Duhokê li gorî gotina trafîka Duhokê zêdetirîn rêdanên pêkdadana trombêlan digel hev hene. Rêdanê di lêkdanê ne. Rêdanê di lêkdanê gelek zorin seranserî parêzgeha Duhokê. Rîdanê di herî mezin û diltazîn rîdanê di lêdanê ne. Demê trompêl xwe li kesekê, gencekê, zarokekê, afretekê bidin, ev ya diltazîn e çimkî xweragirtin li hemberî heykeleke asinî bi xwe dibêt, ev ya bi zehmet e, gelekan qurs û giran e. Di îsal de ta niha li sinûrê parêzgeha Duhokê 932 rîdanên hatin û çûnê peyda bûyne ku ji sedema wan 143 kesan giyanê xwe ji dest daye û 2029 kesên din jî birîndar bûyne. Di demekê de ku li demê şeş salên derbasbûyî de 5315 rîdan hebûn ku 883 kesan giyanê xwe ji dest daye û 13698 kesên din jî birîndar bûyne. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.